Dema xweş bibînerên hêja îro yekê Sibat 2024 ji rojan roja pêşe roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku heta van kêliyan rodane em ê hewl bidin bi bînerên hêja re parve bikin lê destpêkê çend ser nûçeyên. Hêzên Rizgariya Efrînê ragandin ku di rêzeçalakiyên li şera Şêrewa û Ezazê de 27 leşker û çeteyên dewleta Tirk a dagirker hatine kuştin. HPG ragand ku di meha Çileyê de li dijî dagirkeran 79 çalakî pêk anîne, di encamê de 99 dagirker hatine kuştin. Li bajarê Wan û Qersê yên Bakurê Kurdistanê starta Meşa Mezin a Azadiyê hate dayîn. Kenekê got, êriş û topbaranên dewleta Tirk û ên Îranê yên li ser Başûrê Kurdistanê destkeftiyên gelê Kurd xistiye bin metirsiyê. Belê bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha jî em ê berfirehiya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me ya yekemîn her têkildarê rewşa li Efrîna dagirkirî ye ku dewleta Tirk ya dagirker ji roja ku Efrîn dagir kiriye û heta niha hewl dide demografiya herêmê biguherîne lê hêzên rizgariya Efrînê ji roja destpêkê û heta niha soza xwe ya bi gelê Efrînê re her dubare dike û bi çalakiyên xwe jî pêkanîna xwe ya vê sozê jî bi nîşa raya giştî ya hem ya Efrîn û hem jî ya giştî ya gelê Kurd dide. Vê carê beriya du rojan bû di sihê Çileyê de bû me weke nûçeyên lezgîn derbas kiribûn ku li gundê Basilê yê Efrîna ji aliyê dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ve hovîtî lê pêk tên, hêzên rizgariyê çalakî pêk anîne. Îro jî Fermandariya Giştî ya Hêzên Rizgariya Efrînê bi daxuyaniyekê encama çalakiyên ku pêk anîne bi raya giştî re parve kir. Di daxuyaniya hatî dayîn de hate gotin 20 leşker û çeteyên dewleta Tirk ya dagirker hatine kuştin û gelek jî birîndar bûne. Ev dîmenên ji gundê Basilê yê Efrînê ye. Şervanên di çalakiyê de yên Hêzên Rizgariya Efrînê ne. Herî dawî Hêzên Rizgariya Efrînê bi çalakiya fedayiyane ya Siyê Çile li gundê Basilê yê Şêrawaya Efrînê derbeke xurt li dagirkeran da. Fermandariya Hêzên Rizgariya Efrînê li ser hesabê xwe yê Telegramê têkildarî çalakiyê ev agahî parve kir. Di encama vê çalakiyê de 12 leşkerên artêşa Tirk û heşt çete hatin kuştin, heşt leşker û 17 çete jî birîndar bûn. Di vê çalakiyê de doçka yek, çeperek çekê giran û du kamerayên mobese hatin bêbandorkirin. Her wiha 18 çeper jî hatin rûxandin. Di dawiya daxuyaniyê de hate diyarkirin ku di vê çalakiyê de pênc şervanên Hêzên Rizgariya Efrînê şehîd bûne. Fermandariya Hêzên Rizgariya Efrînê ji bo şehadeta şervanan wiha got. Rêhevalên me bi awayekî fedayane çûn ser dijmin, bi lehengî şer kirin û gihiştin şehadetê. Hate ragihandin ku wê nasnameya şervanan pişt re bi raya giştî re were parvekirin. Hemwextî van çalakiyên ku li gundê Basilê yê Şêrewaya Efrînê pêk hatî, hêzên rizgariyê careke din li navçeya Şêrewa li gundên cuda li navçeya Şera û li Ezazê rêze çalakiyên bi bandor li dijî dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê pêk anîn. Di çalakiyan de heft leşker û çeteyên dewleta Tirk hatin kuştin û heşt jî birîndar bûn. Hêzên Rizgariya Efrînê di daxuyaniya li ser rêze çalakiyan de ev agahî parve kir. Li hember baregeha Kîmarê ya navçeya Şêrawa çalakiyek hate lidarxistin. Di encamê de sê çete hatin kuştin, çar jî birîndar bûn. Di çalakiyê de çekek doçka jî hate bêkêrkirin. Li hember baregeha li Enbakê ya navçeya Şera jî çalakiyek hate lidarxistin. Di encamê de leşkerek artêşa Tirk hate kuştin, du leşker jî birîndar bûn. Li Ezazê li hemberî rêbendeke çeteyên Çalakiyek hate lidarxistin, polîsek hate kuştin, du jî birîndar bûn. Li Şêrewa li hemberî baregeha Cilbirê çalakiyek hate lidarxistin, di encama vê çalakiyê de du leşkerên dewleta Tirk a qirker hatin kuştin. Hêzên Rizgariyê diyar kirin ku di encama van çalakiyan de bi giştî heft leşkerên artêşa Tirk û çeteyên wê hatine kuştin û heşt jî birîndar bûne. Belê her bi hêzên rizgariya Efrînê em dewam bikin ji ber ku di nava rojên dawiyê de rêze çalakiyên xwe yên li dijî dagirkeriya dewleta Tirk a qirker berfireh kirine. Ev çalakiyê jî weke bersivdayîna hovîtiya dewleta Tirk û polîtîkayên wê yên guhertina demografiya li herêmê derdikeve pêş. Herî dawî hêzên rizgariya Efrînê bîlançoya êrîşên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser Efrîn û Şehbayê yên di nava meha Çileyê de pêk aniye jî parve kir. Hêzên Rizgariyê got tenê di nava meha Çile de bi qasî 1858 êriş li ser herêmê pêk hatine. Belê me got îro bi awayeke giştî rewşa li Efrînê weke yek ji rojevên sereke ango bûyerên ku herî sereke yên têkildarî rewşa li Efrîn û Şehbayê derketine pêş yek ji wan jî Rêveberê Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Ferhad Şamî jî bal kişand ser polîtîkayên dewleta Tirk yên li nava Efrîna dagirkirî û Ferhad Şamî cara yekemîn qala wê yekê kir ku hêzên komên taybet yên DAIŞ'î yên di aliyê leşkerî de bi awayeke profesyonelî tevger dikin li nava Efrînê hatine bicihkirin. Her wiha li gorî Ferhad Şamî ev Êdî koma çeteyên ku ên DAIŞ'ê yên li Efrînê tên perwerdekirin vê carê li herêmên din jî ji bo karên qirêj têne bikaranîn. Herêmên Sûrî yên ji hêla Tirkiyê ve hatine dagirkirin bûne stargeh û kewara rêxistinên di lîsteya terorê ya cîhanê de. Li tenişta Cebhet el-Nusra, DAIŞ, Partiya Turkistanî û gelekên din, vê gavê Ketîbet el-Qoqaz li Efrînê hatiye bicihkirin. Ev ketîbe kî ye, li ku şer kiriye û çawa hatiye avakirin? Rêveberê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî di bernameya rasterê ya Ronahî TV de eşkere dike ku PKM li hemberî artêşa Iraqê, Qesedê û Koalisyona Navneteweyî şer kiriye û ji endamên herî pispor ên DAIŞ'ê pêk tê. Esas li Dêra Zorê dema em ber dijî DAIŞ'ê em pêş de çûn, ewna ji DAIŞ'ê qut bûn hatin xwe li vê derê bi cî kirin. Beriya Baxozê reviyan vê derê, reviyan Idlibê. Ketîbeyek jê dibin Ketîba Qoqaz. Meselen do di navbera wan û hêzên rizgariya Efrînê de şer çêbûye. Yani hêzê li vê derê bi taybetî jî xeta Basilê ye, xeta Kîmarê ye. Li vê xetê niha Ketîba Qoqaz bi cî kirine. Qoqaz kî ne? Van Qoqazî jê dibêjin nixbete nixbê ye. Yanî ên li dijî hêzên koalîsyonê li Mûsilê şer kirin 2016 jê bên nixbê nixbê yanî ê herî zîrek di nava DAIŞ'ê de bûn. Li gor ku Şamî li ser nexşeyê nîşan dide, vê gavê ev koma tundrew bêtirî xwe li gundên Êzidiyan ên Efrîna dagirkirî hatine bicihkirin û belav dibin. Em bêjin xeta Basofanê ye, xetê ê taybet gundê me Êzidî ya, xelkê me Êzidî li wan dere niha bi cî kirin, niha wana li dijî hêzê rizgariya Efrînê û dijî gelê Efrînê helbet dixwazin şer bikin, ew jî bi talîmatê mîta Tirk. Di nava vê komê de grûpa Îmam El Buxarî jî heye. Li gor agahiyên me li ser wê kom kirine, endamên wê ji Ozbakistanê ne. Ji ber tundrewî û metirsiya wê berî şeş salan Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ew xistiye lîsteya terorê û wekî gefeke xeternak bi nav kiriye. Îmam El Buxarî 2018 de helbet Wezareta Karê Derve ya Amerîka ew xist lîsteya terorê ya cîhanê de. Yani wisa rêxistinê ana wana hemî li vê derê ne. Dewleta Tirk naxwaze rengê wan zelal be ji ber rêxistinekî en xeter li ser asta cîhanê. Ketîbet El Qoqaz û grûpa Îmam El Buxarî di nava salên krîza Sûriyê de li kêleka komên tundrew wekî Cebhet El Nusra û Ehrar El Şam li Idlibê şer kiriye. Lê belê vê gavê dewleta Tirk wan careke din bi riya hêza herî pispor a DAIŞ'ê saz dike û dibe gefeke din li ser ewlehiyê. Heta niha tu raporekê behsa hebûna wan li Efrînê nekiriye. Cara yekem e ku Qesedê vê agahiyê eşkere dike. Em derbazî operasyona qonaxa sêyemîn ya ewlehî û mirovahiyê ya li nava kampa Holê tê meşandin bibin ji ber ku ev şeş roj in hêzên asayîş, hêzên Qesedê, YPJ li nava kampa Holê operasyoneke berfireh dane destpêkirin di çarçoveya vê operasyonê de heta niha gelek çete hatine girtin, çek û cebirxaneyên hatine desteserkirin lê îro jî di roja şeşemîn de hêzên Ewlekariyê derbazî beşa kampê ya pêncemîn bû ku ev beşa kampê ne beşeke jêrêzê ye, beşa ku herî zêde kuştin lê pêk tên û sûcên hovane yên çetiyan li nav pêk tên. Nûçegana me Ciwana Cuma jî dema di dewamkirina operasyonê de li nava van kampê beşa kampê digeriya ango em bêjin Hewl dida nûçeya xwe amade bike, agahiyan bigire têkildarî metirsiya li nava kampê. Mîkrofonê dirêjî jinên DAIŞ'î dike. Jinên DAIŞ'î êrişê wê dikin, careke din bi awayeke eşkere. Gefa kuştinê lê dixwin û dibêjin wê daiş her tim zindî be. Nûçegihana me Ciwana Cuma agahiyên berfirehtir ji nava kampê radigihîne. Operasyona mirovî û ewlehî di xeterîn kamp di cîhanê de dewam dike. Kampa Holê îro operasyon di roja şeşa de dewam dike. Taybetî îro di berbanga sibê de jî berê xwe dan fêzê pênca ku fêzê Sûriyan e û fêzê herî xeter e. Fêza herî ku bûyerên kuştinê tê de têne kirin. Ku beriya niha di qonaxa duyemîn a mirovî ewlehî de di 2022 an de pênc şervan li vê derê şehîd bibûn. Lê beriya niha bi demekê jî ji bo tolhildana wan şehîdan li vê derê serçeteyekî DAIŞ'ê hate kuştin. Li kêlek wê gelek bûyerên kuştinê di nava wan de têne kirin ê ku hişmendiya DAIŞ di nava wan de qebûl neke rastî kuştinê tê. Ev beşê pênca beşê herî xeter e di nava kampa Holê de. Bînerên hêja di encama lêgerîna di nava konan de hêzên ewlekariya hundirîn Qesedê û YPJ'ê hejmareke ji cebelxaneyan girtin. Ku qilêş û bombeyên destan û gelek cercûr û fîşek hatin desteserkirin. Tunêl hatin dîtin û Hejmareke çete hatine girtin lê heta niha hejmara zelal neketiye nava destê me de. Lêgerîn berdewam e û operasyona mirovî û ewlehî jî hetanî demeke nediyar dewam dike. برايكم الدولة الإسلامية انتهت؟ لا ما انتهت كيف ما انتهت؟ ما انتهت داعش انتهى؟ لا عشان بدك تطلع بواقعنا يعني ما واقعنا استني شوي واقعنا يا اختي التزمي شوي والله التزمي رح نلتزم الصمت احسنكم روحوا من هون نحن واقعنا ما بدنا تصوير هلا بس اطلعوا من هون ايش بدكم تساووا؟ ما رح نساوي شيء ما انا طالع تذبحونا؟ والله وربي اعلم كل انسان بينتهي بأهله. Bînerên hêja bi devê xwe dibêjin heger ku em ji vê derê derkevin em ê we hemiyan bikujin. Ev jinên DAIŞ'ê ne ku hişmendiya radîkal ya DAIŞ'ê di mejiyê wan de hatiye çandin. Metirsiya van jin û zarokan ne tenê li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî heye. Li ser cîhanê bi giştî metirsiya wan heye û bombeyeke nediyar e wê kengî biteqe. Dewlê Îslamiyê داعش انتهى؟ انتوا اللي بتنتهوا ان شاء الله ما حدا بنتهي بالدنيا روحوا من هون انتهى ولا ما انتهى نحن ايش دخلنا Belê îro yekê Sibatê ye bi nêzbûna salvegera kompla navneteweyî ya di encama ku 15 Şubatê de Rêber Apo hate girtin û radestî dewleta Tirkiyeyê hate kirin de jî nêz dibe. Lê bi nêzbûna vê yekê re jî hêrsa li dijî komplê her ku diçe zêdetir dibe, çalakî careke din bi awayekî hîn berfirehtir pêk tên. Ji Şehbayê heta Tilhemîsê bi çalakiyên cor be cor kompla navneteweyî hate şermezarkirin. Daxuyanî ji bo raya giştî, pevçûnên dîrokî ku. Bi armanca şermezarkirina komplo û tecrîda li dijî Rêber Apo, li gelek deverên herêmê çalakî hatin lidarxistin. Rêveberiya Xweser a Efrîn Şehbayê daxuyaniyek da û komploya li dijî Rêber Apo şermezar kir. Rêveberiya Xweser wiha got, Sîstema cîhanê ya hegemon bi pêşengiya Amerîka, Ewropa û gelek dewletên din li dijî Rêber Apo komplo pêk anîn. Di salvegera 25emîn a komployê de em berxwedana dîrokî ya Rêber Apo pîroz dikin, vê berxwedanê vejîneke nû ji bo mirovahiyê bi giştî û gelê Kurd kir diyarî. Di bin dirûşma Azadî ji Rêber Apo re çareserî ji pirsgirêka Kurd re, Însiyatîfa Sûriye ji bo azadiya Rêber Apo li Helebê civînek derbarê komploya 15 Sibatê de li dar xist. Di civînê de hate gotin, hêzên hegemon fikrên Rêber Apo li ser xwe xeteriyek dîtin, ji lewra ev komplo pêk anîn. Tecrîda giran jî beşek ji komployê ye. Komîteya Jinan a Rêveberiya Sivîl û Komîteya Parêzeran ên Tebqayê jî bi daxuyaniyên cuda komplo şermezar kirin û wiha gotin, Em bang li aliyên hiqûqî, mirovî, navneteweyî û mafên mirovan dikin ku bi erkên xwe rabin. û tecrîda li dijî Rêber Apo bi dawî bikin. Min Hilf NATO Hilf NATO heval fîha cîhaz. Meclisa Navçeya Til Hemîsê jî derbarê heman mijarê de semînerek li dar xist. Di semînerê de hate destnîşankirin ku Rêber Abdullah Ocalan projeyeke demokratîk pêşkêş kir ku mafên tevahî pêkhateyan dabîn dike. Her wiha beşdarên semînerê jî diyar kirin ku ew ê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo têkoşîna xwe dewam bikin. Dawiyê, sinfizyonek têkildarî komployê de hat pêşandan. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd ev demeke çalakî tê pêk anîn û herî dawiyê jî banga çalakiya meşa mezin a ku îro li Bakurê Kurdistanê dihate destpêkirin. Ev demeke û amadekarî jê re dihate kirin, banga wê dihate kirin û îro tevî zextên polîsên faşîzma dewleta Tirkiyê û her wiha astengiyên ku derxist jî li bajarê Wan û Qersiyên Bakurê Kurdistanê meşa mezin Êdî a azadiyê dest pê kir. Di meş bi awayeke coş tevî dorpêç û astengiyên ku ji aliyê polîsan ve pêk hat û di nava meşê de jî peyama wê yekê hate dayîn. Ev meşa ku dirêj ya ku ger bigihêje ji armanca xwe wê hem ji bo Tirkiye û hem ji bo Rojhilata Navîn deriyê çareseriyê careke din veke. Li Bakurê Kurdistanê partiyên siyasî û rêxistinên demokratîk ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd starta meşa mezin ya azadiyê dan. Ji baskên bajarê Wan û Qersê îro meşa ku wê 15 rojan dewam bike bi daxuyaniyan dest pê kir. İmralı Ada Hapishanesi'nde Sayın Abdullah Öcalan üzerinde hukuksuzca yürütülen mutlak tecrit, Di daxuyaniyên hatin dayîn de hate diyarkirin tecrîda li Îmraliyê tevahiya herêmê dorpêç kiriye û wiha hate gotin, Ev tecrîd paşeroja hevpar a gelan sabote dike. Hate destnîşankirin rêya şikandina tecrîdê bi têkoşîna hevpar a hemû aliyan pêkhane û ev bang hate kirin. Rêya pêşerojeke azad, demokratîk û aştiyane bi şikandina tecrîda li Îmraliyê pêkhane. Ji bo piştevaniya meşê, partiyên siyasî û rêxistinan dawiyê banga tevlêbûnê kirin û gotin, Bê guman wê serkeftina meşa mezin a azadiyê deriyê serketinê ji bo gelên Tirkiye û Rojhilata Navîn veke. Piştî daxuyaniya li Wanê, girseya ber bi Parka Mûsa Anter ve meşiyan, ji wir berê xwe dan navenda rêxistina bajêr a Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan, dem Partî. Hevserokê Giştî yê Partiya Herêmên Demokratîk Keskîn Bayindir ji bo xwedîderketina meşê spasiya gelê Wanê kir û anî ziman ev cihê pîroziyê ye. Em zanin hejmara me ne ev e. Bi hezaran, bi milyonan însan, bi milyonan welatên me, hemwelatiyên me piştgirî didine vê çalakiyê. Ji bo xwedî derketina we, ji bo mala awaniya we em ji we re spas dikin. Hûn her hebin, her bijî gelê Wanê, her bijî meşa me. Polîsên rejîma AKP-MHP'ê yên dor li girseya gel girtin, êrişî girseyê kirin û gelek kes binçav kirin. Tevî êrişê jî komê xwe gihande navenda rêxistina bajêr û paşê ber bi navçeyê din ve meşa xwe dewam kirin. Baskê Meşa Mezin a Azadiyê li Qersê jî di bin dorpêça polêsan de dest pê kir. Tevî zext û zordariyan, meşvanan bi biryardarî meşa xwe ber bi rêxistina partiyê a bajêr û navçeyê din ve berdewam kirin. Her wiha rêxistina dem Partiya bajarê Bûrsayê yê Tirkiyê jî bi daxuyaniyekê piştgiriya meşê kir û got, Heta ku pergala tecrîdê ya li Îmraliyê tê rakirin û xefikên li dora pirsgirêka Kurd têne rakirin, em ê nesekinin. Piştevaniya ji bo meşa mezin ya azadiyê li nava Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jî zêde dibe. Yek çalakiyê din ku li nava Bakurê Kurdistan û Tirkiyê deng vedaye ev demeke dirêj e li dar ew jî çalakiya hem girtiyan û hem jî çalakiya Nobeda Edaletê ya ji bo piştevaniya bi girtiyan re ye. Herî dawiyê li bajarê Êlihê jî çalakiya Nobeda Edaletê hate destpêkirin û di çalakiyên li bajarên din de jî daxwaza piştevaniya ji bo meşa mezin ya azadiyê hate kirin. Çalakiya Nobeta Edaletê ya bi armanca piştgiriya daxwazên girtiyên pkk û PAJK'ê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo berfereh dibe. Girtiyên siyasî 67 roj in ji bo rakirina tecrîdê û çareserkirina pirsgirêka Kurd di girava birçîbûnê ya dorveger de ne. Bi vê mebestê piştî heft bajaran xizmên girtiyan û rêxistinên civaka sivîl yên li Êlihê jî dest bi nobeta edaletê kirin. Ji endamê rêxistina Hewldana 78an Omer Kurt ku tevlî çalakiyê bû axivî û banga hestiyariyê kir. Omer Kurt bal kişand li ser tecrîdê û encamên wê û ev tişt anî ziman. Ev tecrîd îro li tevahiya welêt û girtîgehan belav bûye. Li girtîgehan binpêkirinên mezin hene, tehliye têne şewitandin, girtî jiyana xwe ji dest didin û binpêkirinên mezin li dijî girtiyan tên kirin. Ji bo ku em bala raya giştî bidin ser vê mijarê, em dest bi nobetê dikin. Di serî de derhiqûqiyên li ser Rêber Apo, Kurd daxwaz kir ku binpêkirinên li tevahî girtîgehan bidayî bibin û banga xurtkirina piştgiriyê kir. Endama Meclisa Dayikên Aştiyê Sultan Azboy jî bertek nîşanê zext û zordariya li girtîgehan tê kirin û banga hestiyariyê li raya giştî kir. Her wiha Nobeta Edaletê yên li bajarê Wan, Amed, Sêrt, Mêrdîn, Edena, Mêrsîn û Stenbolê jî bi biryardarî dewam dikin. Çalakvanên di nobetê de gotin, Dem dema azadiyê ye û diyar kirin ku heta bigihîjin armanca xwe wê çalakî roj bi roj mezintir bikin. Em qala berxwedan û têkoşîna gerîlên rizgariya Kurdistanê yên li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiye ji bo parastina xaka Kurdistanê li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê tê meşandin bikin. Di nava meha çileya derbasbûyî tevî serma û seqemê jî gerîlayên HPG û YJASTARê bi çalakiyên xwe yên bi bandor derbên xurt li dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê xistin. Herî dawiyê Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê bîlançoya meha çile ango meha derbasbûyî bi raya giştî re parve kir. HPG'ê got di nava meha çileyê de 79 çalakî li dijî leşkerên dewleta Tirk ya qirker pêk hatine di encama van çalakiyan de 99 leşkerên dewleta Tirk ya qirker hatine kuştin. Gerîla li Herêmên Parastina Medya bi operasyonên şoreşgerî di meha Çileyê de derbên giran li dagirkeriya Tirkiyeyê xistin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG bîlançoya meha Çile bi daxuyaniyekê eşkere kir. Navendê diyar kir ku gerîla bi şêwazê profesyonel faşîzma AKP-MHP hejand û got, Hêzên me di nav şert û mercên giran ên zivistanê de jî bersivê dan her cure êrîşên dewleta Tirk. Çalakî û operasyonên şoreşgeriyên hêzên me derba giran li artêşa Tirk a dagirker xist. Di heman demê de rejîma AKP-MHP ya faşîst hejand. Gerîlayên me bi çalakiyên xwe riya têkoşînê ya sala 2024 an diyar kirin û riya serkeftinê nîşan dan. Navendê di berdewamiya nirxandinê xwe de diyar kir ku di operasyonên wan ên şoreşgerî de hevrêyê wan Serxwebûn, Serhed, Rizgar Çavreş û Jêhat heta dawî bi ruhê fedayî Apoyî têkoşiyane û tevlî karwanê şehîdan bûne. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG ragihand ku gerîla di meha Çilê de li dijî dagirkeran 79 çalakî pêk anîne. Di van çalakiyan de 99 leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin, 12 dagirker jî birîndar bûn. Di heman demê de sê gerîla jî şehîd bûn. Agir berda erşê Romê. Agir girte Romê. Her wiha navendê ragihand di van çalakiyan de 21 çeper, pênc kamereyên mobeseyê termal, wesayîtekî leşkerî, cebilxaneyek, du devreyên lojîstîk, sê konteyner, du sîstemên radarê, du çekên A4 hatin îmhakirin. Gerîlayan her wiha du çekên otomatîkên Bixi, heft çekên MPT, pênc çekên bombeavêj, pênc jê termal, heft jê ji bo şevê 12 dirbin û gelek alavên leşkerî hatin desteserkirin. Di bîlançoya HPG'ê de hate ragihandin ku artêşa Tirk a dagirker di nava vê demê de 238 caran bi balafirên şer êrîş kir. Hate ragihandin ku çeperên gerîla şeş caran bi teqemeniyên qedexekirî êrîş hate kirin, 18 caran droneyên bombebarkirî hatin bikaranîn. Belê her dewleta Tirkiya qirker yên ku li hemberî gerîlan derbên giran dixwe vê carê jî çekên qedexekirî bi kar tên herî dawiyê di li Metînayê di encama karanîna çekên kîmawî de çar gerîlayên HPG şehîd bûbûn ku yek ji wan jî gerîlayê bi navê Ciwan Minbic bû ji bajarê Minbic yê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye ku di merasîma bîranînê ya ku ji bo şehîd Ciwan hate danîn de Din peyama şopandina riya şehîdan hate dayîn her wiha şehîd Viyan Soran jî ji aliyê welatiyên li Şehba, Minbic û Reqqeyê ve hate bibîranîn. Li bajarê Minbicê merasîma sersaxiyê ya şervanê Hêzên Parastina Gel HPG, Şehîd Ciwan Minbic bi nasnav Salih Tewfîq Elmaşî hate lidarxistin. Şehîd Ciwan Minbic tevî hevalên xwe Berçem Umûd, Rustem Arpêt, Şahîn Nûda û Dîlan Tunc hejdê Kanûna 2023 an di êrîşa çekên kîmyewî yên dewleta Tirk li ser Metînayê de şehîd bûbûn. قدمت جميع الأسلحة المحرمة دوليا في هذه الموضوع. Malbata gerîla Ciwan Minbic diyar kirin ku êrîşên bi çekên kîmyewî jî berxwedana me asteng nake û li ser şopa her şehîdekî bi hezaran şervanên azadiyê derdikevin. Em dest pê bikin em ê yek deqe rêz bigirin. Meclisa Jin a Meclisa Malbatên Şehîdan a Efrîn Şehbayê Viyan Soran bi bîr anîn. Leyla Walî Huseyn bi nasnav Viyan Soran duyê Sibata 2006 an bi boneya salvegera komploya navneteweyî ya li ser Rêber Apo bedena xwe da ber agir. Şoreşger û pêşenga jina Kurd Viyan Soran di salvegera hejdan a çalakiya xwe de ji aliyê Meclisa Jina Meclisa Malbatên Şehîdan ya Efrîn Şehbayê hate bîranîn. Çalakiya bîranînê li Kampa Serdem a navçeya Ehdas a Şehbayê pêk hat. Di çalakiyê de nameya Şehîd Viyan hate xwendin û piştre sinvîzyonek derbarê wê de hatiye amadekirin hat pêşandan. Jinan li kantona Reqa û Minbicê jî Şehîd Viyan Soran bi çalakiyên cuda bi bîr anîn. Di çalakiyan de bi dehan jin, şênî, siyasetmedar, endamên saziyên civaka sivîl û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk amade bûn. Beşdaran soz da ku riya Şehîd Viyan Soran û şehîdên azadiyê dewam bikin. Di dawiyê de mûme li ber wêneyê Şehîd Viyan hate pêxistin. Êrîşên dewleta Tirk ya qirker û hevkariya PDK'ê ya bi dagirkeriya dewleta Tirkiyê re li herêmê rastî bertekan hatin. Herî dawiyê Meclisa Malbatên Şehîdan ya Kantona Cizrê li dijî vê yekê bertek nîşan da û hate xwestin ku berxwedaniya li dijî dagirkeriyê were xurtkirin. Meclisa Malbatên Şehîdan ya Kantona Cizrê bi daxuyaniyên cuda li Qamişlo, Tirbespiyê, Til Koçer û Til Hemîsê êrîşên dewleta Tirk yên bi hevkariya PDK û bikaranîna çekên qedexekirî şermezar kirin. Şênî, nûnerên partî û saziyên sivîl yên herî her bajar û navçeyekê tevlî wan çalakiyan bûn. Malbatan êrîşên kîmawî yên dewleta Tirk ya dagirker yên li dijî gerîla pêk têne jî şermezar kirin. Her wiha bang li partî û hêzên siyasî hate kirin ku helwesta cidî û hevgirtî li hember sûcên dewleta Tirk a dagirker nîşan bidin. Belê li aliyekê me got li Rojavayê Kurdistanê, li aliyekê Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê û li Rojhilatê Kurdistanê êrişeke giştî ya li hemberî gelê Kurd hatiye destpêkirin û destkeftiyên gelê Kurd yên ku heta hatine bi destxistin jî êdî di metirsiyê de herî dawî Kongra Netewî ya Kurdistanê kenekê jî bi daxuyaniyekê bal kişand li ser van êrişên ku ji aliyê dagirkeran ve li ser gelê Kurd tê meşandin. Hevseroka Kenekê Zubeyda Murat anî ziman ku êriş û topbaranên dewleta Tirk û Îranê yên li ser Kurdistanê û taybet li ser Başûrê Kurdistanê destkeftiyên gelê Kurd xistiye nava metirsiyê. Kongreya Netewî ya Kurdistanê li Hewlêrê bi amadebûna parlamenterên dem Partî û kesayetên biyanî têkildarî metirsiyên ser gelê Kurd û Kurdistanê civîneke çapemeniyê li dar xist. Hevseroka KNK'ê Zeyneb Mûrad di civîna çapemeniyê de axivî. Zeyneb Mûrad diyar kir ku pirsgirêk û aloziyên herêmî zêde bûne û wiha got, Vê yekê jî bandoreke nebaş li ser pirsgirêka gelê Kurd ya li çar beşên Kurdistanê kiriye. Niha metirsî li ser nemana hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Êrişên dewleta Tirk û Îranê yên li ser Başûrê Kurdistanê jî di rojeva KNK'ê de bû. Zeyneb Mûrad li ser vê mijarê jî ev tişt anî ziman. Êriş û topbaranên dewleta Tirk û Îranê yên li ser Başûrê Kurdistanê destketiyên gelê Kurd xistiye bin metirsiyê de. Ji ber wê heta çareserî ji doza rewa ya gelê Kurd re neyê dîtin wê metirsî dewam bike. Hevseroka KNK'ê têkildarî girîngiya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî wiha dewam kir, Azadiya fîzîkî ya Birêz Ocalan ya ji bo doza rewa ya gelê Kurd wê bibe bingehê pêvajoya aştiyê. Ji bo wê erkê saziyên ragihandinê ye ku rola xwe ji bo azadiya Birêz Ocalan bilîzin. Birêz Ocalan wekû rêberek û kesayetiyekî karîger û bîrmend û 30 sal e li pênaw çareserî dîmokratyaneyî pirsî Kurd têkoşan dekat. Wêray helûmercî dijwarî zindan ew ta êsteyş her lem hewlaney xwey berdewam bûwe. Wezîrê Berê yê Dadê yê Îzlandayê Ugmandur Yunansson jî îşaret bi êrişên dewleta Tirk kir û got, Tirkiye li sînorên Herêma Kurdistanê tevliheviyan derdixe, tawanên wê yên li dijî gelê Kurd dewam dike. Em hewl didin tawanên artêşa Tirk nîşanî welatên Ewropa û Parlamentoya Ewropayê bidin. Bilê li nava Sûriyeyê jî êdî hêzên Îranê yan stratejiya xwe diguhere yan jî em bêjin piştî gefxwarinên Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden êdî stratejiyê dide guhertin. Herî dawiyê Îranê ragihand ku wê rêveber û şêwirmendên xwe yên li Sûriyeyê paş de vekişîne. Ajansa Reutersê eşkere kir ku pazerên şoreşê yên Îranê biryar dane ku hejmara leşkerên xwe yên li Sûriyeyê kêm bike, nemaze piştî êrişa Îsraîlê yên vê dawiyê. Çavkaniyan diyar kirin ku Îranê hewl dide xwe ji aloziya gur a li Rojhilata Navîn dûr bixe ji ber wê ev gav avêtiye. Ajansa Reutersê eşkere kir ku pazerên Îranê bi temamî ji Sûriyeyê venakişin, lê belê wê ji dûr ve bi alîkariya Hizbullaha Lubnanê operasyonan birêve bibin. Têkildarî hêzên Îranê yên şêwirmendiyê wê yên li Sûriyeyê, berpirsên herêmê yên nêzî Îranê eşkere kirin ku wan nivîsgah û navendên xwe girtine û tevgerên xwe geleke kêm kirine. Sê çavkaniyan agahdar ji ragihandina ku pasdarên Îranê bi fikar in agahiyên hesas ji aliyê hêzên ewlehiyê yên hikûmeta Şamê ve eşkere bibin. Îranê hesab dike ku îhtimal heye aloziya di encama operasyonên Hemasê de dest pê kiriye berfireh bibe û ji bo ku xwe ji vê yekê dûr bike ev tedbîr girtine. Belê her bi Başûrê Kurdistanê em dewam bikin li Başûrê Kurdistanê jî hevalê me rojnamevan Silêman Ehmed îro roja xwe ya roja girtina wê tam gihişt sedî ev sed roj in heta niha ti agahî ji hevalê me rojnamevan Silêman Ehmed nayê girtin li hemberî vê yekê her rojane bertekên ku heyên bi we bînerên hêja re parve dikin daxwazên rojnamevanên li Başûrê Kurdistanê û li beşên din yên ji bo azadiya berdana Silêman têne kirin em bi we bînerên hêja re parve dikin îro jî Komeleya Rojnamevanan a Dicle û Firatê li hemberî girtina Silêman careke din bertek nîşan dan û daxwaz kirin ku di zûtirîn demê de Silêman were berdan. Ji rojnamevan û edîtorê beşa erebiyê Ajans Rojnewsê Sileyman Ehmed ku ji aliyê PDK ve hate revandin sed rojin agahî nayê girtin. Komeleya Rojnamevanan a Dicle Firatê DFG têkildarî rojnameger Silêman Ehmed bi ser navê Rojnameger Silêman Ehmed sed rojin di bin zilmê de ye daxuyaniyekî nivîskî weşand. Daxuyaniya DFG wiha ye, Ev bû sed roj. Sed rojin tu agahî ji rojnameger Silêman Ehmed nayê girtin. Ev sed rojin Silêman di bin zilm û zordarî de ye. PDK û Rêveberiya Başûr çav û guhên xwe girtine, qet deng nabihîsin, qet bersiv nadin. Gelo Silêman Ehmed di çi rewşê de ye, jiyana wî di bin telûkeya çawa de ye kes nizane. Lewma tevahiya heval û hogirên wî, malbata wî ji vê rewşê bi fikar in. DFG di dewama daxuyaniya xwe de got, PDK bi vê helwesta xwe sûc dike û domand, Em bi awayekî vekirî dibêjin ku PDK û Rêveberiya Başûr bi vê helwesta xwe sûc dikin. Li seranserê cîhanê bi taybet jî welatên demokratîk ji bo rojnamevan bêne parastin hewldan hene. PDK û Rêveberiya Başûr bi vê helwesta xwe ji welatên herî paşverû bêtir li paş maye û tevahî nirxên mirovahiyê binpê dike. DFG di dawiya daxuyaniyê xwe de bang li hemû sazî û dezgehên rojnamegeriyê kir ku bêdeng nemînin û got, Ev nêzîkatî polîtîkayeke qirêj û pir xeter e. Bi vê rêbazê azadiya çapemeniyê ji holê tê rakirin. Em weke rojnamevanên wî welatî van kiryarên faşîzan û derhiqûqî qebûl nakin. Em ji jiyana Silêman Ehmed bi fikar in, dixwazin demildest agahiyekî jê bigirin. PDK bila dev ji van kiryarên xwe yên derhiqûqî berde û Silêman Ehmed serbest berde. Her wiha em bang li hemû sazî û dezgehên rojnamegeriyê û raya giştî ya cîhanê dikin ku ji bo Silêman Ehmed bêdeng nemînin, doza azadiya wî bikin. Bila bê zanîn ku tu hêz nikare dengê rojnamevanên bi rûmet qut bike. Di nava werza zivistanê de şert û mercên jiyanê hele li herêmeke ku êrişên dagirkeriyê li ser pêk tên û binesaziya wê dibe armanca êrişan gelekî zehmet e ew ji nava rewşa kampê dema ku mirov bêje qala wê bike ev rewş gelek gelek qat hîn zehmettir dibe ji bo zarokan Qala wê kirin jî hinekî ne hêsan e ji ber ku li kampan yek ji pêdiviyên serekeyên jiyanê hewldanên wê tên kirin lê li kêleka vê yekê dema ku zarok daxwaza xwendinê dikin û dixwazin bi awayekê zanistî bi awayekê zana fêr bibin û pêş bikevin û mezin bibin ev yek ji bo malbatan jî geleke zehmet dibe. Nûçegihanê me Mihemed Badirê û hevalê me qemerevan Mehmûd Îsa li kampa Serêkaniyê Rewşa xwendina zarokan û şert û mercên zehmet yên li kampê jî şopandin nûçeyek taybet amade kirine, em lê temaşe bikin. Çi? Diyana. Diyan niha rewşa we çawa yî? Rewşa me em gelek zehmetiya dibîne em dixwazin vegerin serê kaniyê em dixwazin riya me nav kampê gelekî zehmet e em wexta em diçin dibistanê em nikarin em nikarin werin dibistanê. Gav bi gav bê rawestandin dixwazin pêş bikevin. Hêviyên vegerê jî mezin bikin. Di nava şert û mercên jiyanên yên pir giran de li paşeroja xwe digerin. Xwendin nabe kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Diyar e ev şîreta Seydayê Cegerxwîn jî ji bîr nekirine. Navê min Nisrîn e. Ez ji dibistana kampa Serê Kaniyê me. Em heta ku em tên dibistanê em zehmetiyekê dibînin û em daxwaza me heye ku ji me re riyê me çêbikin û ji me re rast bin. Ji ber ku em zehmetiya dibînin em dikevin nav avê de, nav axê de hetanî ku em tên vê deka em zehmetiyekî pir mezin dibînin. Em dixwazin ku riyê me çêkin. Ev daxwaza min ji we re. Ev beşekî biçûk ji êş û azarên xwendekarên kampên koçberên Serêkaniyê ne. Car caran ji ber barîna baranê û nesarrastkirina kolanên di nava kampê de ew ji dibistanê dimînin. Mihemed. Tu ji xelkê kî derî? Ji Serêkaniyê. Niha rewşa we çawa ye? Ne baş. Çima? Ma di navên halê me diketî ku. Niha ji xelkê ku derê? Serêkaniyê. Niha çawa ye? Çi zehmetî li cem we hene xelî? Wala şerê kampê gelekî herîn e. Niha xudan hûn tên medreseyê hûn zehmetiya dibînin? Em gelek zehmetiya dibînin. Nigê me giş herî dike Divê heta em dikevin sefê. Xwelê binar. Mihemed niha çi? Ez nerim giş heriyê binerin. Ev em met harî dem tê medresê em giş dibin herî. Te çi xwe kiriye ev dîzme? Ji herî walla. Daxwaza te çi ye li vir? Daxwaza me em dixwazin ji min re rê bikin remil. Ji me ber me. Şoza yani. Erê em zehmetiya pir dibînin û carna narin medresê jî ji ber ji ber vî awayî. Rêveberiya dibistanên kampên Serêkaniyê Mihemed Haco jî dibêje, baran û rewşa piştî wê ya li nava kampê derdikeve rasterast bandora xwe li xwendekaran dike. Hatina zaroka ji bo dibistanê ew kolanên ku tê de dimeşin jî bi rastî dema ku baran dibere gelekî zehmet dibe. Di wê roja baran dibare em dikarin bibêjin yanî 50% xwendekarên me nayên dibistanê. Di demsala zivistanê herî zêde polên me yê perwerdê hene. Dema ku baran tê baran derbasî hindir polên refê dibin yanî di nava zarokan de zarok rûniştine û baran ser wan de tê. Ev jî ji ber ku imkanî me tune ne ku em sererast bikin. Ji xwe hûn tev de zanin Yanî desteya perwerde hinek rêxistinên herêmî ne alîkariya pêşkêşî van xwendekaran dikin. Di heman demê de jî nehatina zarokan yek ji sedemên hanê ku qurtasiyên wan tune ne. Ev jî her sal dibe pirsgirêk û di her demê de jî pirsgirêk e. Jimara xwendekaran li her du kampên koçberên Serê Kaniyê 6200 derbas kiriye. Ew jî li ser şeş dibistanan têne parvekirin. Ev dibistan jî ji aliyê Desteya Perwerdê a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve tê birêvebirin. Li Amûdê mastê herî xweş yê Salih Qirno û malbata wî çê dike ye. Ev dengdayîna navê Salih Qirno ye ji bo vê mastê jî ne wisa ma ji rojekê du rojan de tê. Bi qasî 77 salan di kedekiya di aliyê sewalvaniyê de kiriye û êdî di aliyê karê xwe de jî pispor e tevî hemû zehmetiyan jî ji karê xwe jî pir hez dike nûçegana me Cûdî Elî. Li Amûdê bû li gel malbata Salih Qirno bû û ji me re nûçeyek amade kiriye. Em lê temaşe bikin. Ev mastê Salihê Qirnoy ev ê bi nav û deng ê dibê bi du qeymaxayê wela bi qeymaxekî nev didwayê aha ev mastê. Salihê Qirno kesayetekî 77 salî ye. Bi vî temenê xwe bi destên xwe yên westiyayî heyanî niha pez didoşe. Malbata wî mastekî xweş û bi tehm çêdikin. Ew di bajarê Amûdê de bi vî mastê xwe bi nav û deng in. Qurmîçokên dest û rûyê wî nîşaneyên ket û zehmeta bi salan nîşan dide. Salih Qirno xwediyê sed serî pez e. Salih ji bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê piranî jiyana xwe di nava pez û jiyana gunda de derbas dike. Ji biçûkaniya xwe de pez xwedî dike. Lewma keda bi salan îro xwediyê berhemên baş e. Ji sitînata de ez bi bavê xwe çûm ber heywana min xwedî dikin. Mere heyvan dike, mere dikelîne ewel çû mere datîne. Heya hepkî dicemide. Mere tiliya xwe dike, tiliya mere nema şewitand, mere ca heyvan davêje tê paşa bide dorê. Heya hepkî heyvan girt. Mas hepkî me ya, ca tê paşa ji dorê bidarî ki heya hepkî hênik bû. Hênik bû ca tê racê tê ki beradê hewja. Em xişê nakê nê yek û pîrekê me jî zanin xweşik çêkin. Yanî elimî nimaz xweşik va xwedî pez tên cem me dibê exî pezê me jî heyî. Digo wallah mastê me jî heyî exim wek bo dernakim. Got ex wallah zanebûn jê didê e. Salih Qirno niha temenê wî 77 sal e. Tevî vî temenê mezin heya niha jî di nava pez de ye. Bi keda wî û malbata wî rojane heft satil mast tên çêkirin. Lê buharê dema çîrîna pez mastê wan rojane digihê derdora 30 satilî. Di bajarê Amûdê de ev malbat bi çêkirina mastê herî xweş û baş tê naskirin. Gelek çê dibî cam ji xwe dikim penîr. Buhar bi gelek e. Buhar bi belkî 30 satil jî heye. Buharî buha wextê çêriyê de xwe 30 satil û zêde jî. Ê wextê ziftan anga kes nadoşê me em doşin heywan meywanê xwe miqate ne em şînkayî didiwan birka em êm dikin. Yanî pênc satil, şeş satil, heft satil anka em jê didoşin. Salih Qirno kelpîç û xaniyên pez jî bi destê xwe ava kiriye. Ew li kêleka pez, elok û mirîşkan jî xwedî dike. Her wiha beşek ji derdora xaniyê xwe hin cûreyên şînkayiyê jî çandiye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe saet heft û dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê saet di 23 de careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.